Navê min Îsa Sedîq Seîd Çemankî Berwarî. Ez berniyas im heval û birader dewlet serî xwe dibijin Doktor Îsa. Sala 77ê ez ê ji dayik bûm li Banya Çemankê û her wê salê babê min ê rehmetî mala me îna Duhokê. Elhemdulillah sala 96ê min amade peristarî xilas kir û 98ê ez ê hatîme damezrandin û ez ê berdewam im heta vê gavê. Nûke pila min ya ya dewamê ya wezîfî dibêjîn ez serokê peristarê di kara me me. Sala 2012 ez şiyam peymangeha Duhok ya xwendinê di Îslamê xilas kem û 2021ê bekaloriyos bi zanistê di Erebî û Îslamî dest xwe bêxim. Bawernamê TOT min sê cara ya bi dest xwe xistî spasiya Xwedê dikem. Barê vê ragaştina destpêkê û avadan kirina mirovî. Afiye êkanî. Afiye kam çekê kuxe. Afiye ê maşallah tê başî gelek. Salekî ji wan sala evêt ez tawarî tengaviya 2003 bû. Wextê ketina rejîma Be'es ya gor be gor xelk revî ji Duhokê gotî Saddamî sê qumbelêk newewî tên êkê dê li Duhokê det. Xelk revî. 2003 bîra hemiya tê. Ez êk ji wana bûm evêt em mayne li Duhokê. Ez mame dixestê ve digel hevalê dixwe em dewroberê sîh mirova bûyn. Teqrîben bû mavê ya ji min ve heyv û nîveka we dewrobera em tenê dixestê ve bûyn xefaret me digirtin. Elhemdulillah ez pênc sala berpirsê bingehê îtîtê bûm. Şukura Xwedê dikin yanî me şolekê wisa kir yanî gundî gelek mirtah bûn û xelkê îtîtê jî şahid e. Fetra koronayê me ev bed xwe neda paş. Dewroberê heft heyv û nîva ez di nav koronayê de bûm. Bê bêhn veda. Heta di moyekî korona bi xwe hate min ez paş ve hatim. Heker her yanî ez paş ve netatim her ez nav de bûm. Şerê DAIŞ wextê çêbûy min xwe xwe bexş kir mutetewع ez çûme berûkê şerî li Keskê digel tîmê saxlemiyê. Elhemdulîlah ew wî fetrê em wextê me şolê xwe kir û em zivrîne ve me şolê xwe kir em zivrîne ve Piştî hingê careka dî aware hatin, em mihtac bûyn biçîne ve careka dî min xwe xwe bexş kire ve. Eve cara duê li dîf êk. Elhemdulillah em çûne wêrê, em çûne Sihêla vê carê. Jiyana min da ya perestariyê min xwe xwe bexş kir Heyva Sor Liqa Duhok. 2002 yê min dewam kir, belê 2005 ê bû min nivîsî. Wêrê min şehadeka geleka mezin îna, bijnê GTC, yanî em rahênera ra tedrîb deyn. Kurdistanî xirê me duwa şadayî min û Seydê Hesen Berwarî. Carekê bi dilê min ez ê neqil bûyim û carekê jî yanî ez ê pê mirtah bûm wan ez neqil kirim. Gotem dî çe filan cihê min got bila û carekê jî min daxwaz kir ev e du cih. Her çar carê dî yanî şeş cih ez ê neqil bûyim her çar carê dî bi dilê min nebûye. Ev her çar car jî meselêt hizbî bûyne. Ji ber ku ez ser dest helatê venebûm.